Musulmanê ezîz, Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala roja me înê mibarek bike. Xweda Ezze we Celle di vê roja pîroze mibarek de got çito em li vê camiya mibarek hanîne arekê ye. Me gurmikê xwe dayê hevdîye, em li huzûra Xwedê sekinîne. Rebbil Alemîn semede xatirê vê hatina camiyê, semede xatirê rûnişkandina li ser erdê camiyê, Rebbil Alemîn me li cennetê teniştê hevdi rûnişkandin bide înşeellah. Musulmanê zêde qedirgiran bi gotinê alimekî ez dest bi vê sohbetê xwe bikim. Xwedê jê razî wê di gotineke xwe de dibêjê ku em di zemanekî werg de ne ku va zemanî me zemanekî werg e ku di vî zemanî de ê li ser Îslamê şorê dikin ye pir in ama ê li gorey Îslamê ya şemîş di wê ye hindik in. Ya Rabbî tu di vî zemanî de me ji hindika bikî. Tu me ji pira nekî ya Rabbî. Ê li gorey Îslamê, li gorey musulmanlixiyê şorê dikin yê pir in. Tu li teniştê kê rû dinî xarê ji te re qala edaletê dikê. Got gazinca ji edaletê dikê, ji heq hiqûqê dikê, tu dilî xwe de dibêjî ku Demekî di heyatê vî musulmanî de kêmayî qusûr tune. Demekî va musulmana xwediyê edaletê ye. Ku bi zimanî xwe ji te re qale qanûn û qaîde û quralê Îslamê dikê, tu dibêyî temam, va însana eynî nola sehabiyê Pêxember eleyhî selam e, kêmayî di heyatê vî de tune ye. Ama tu bi heyatê wî va dinêrî, ew tiştê bi zimanî xwe ji te re qalê dikî, ji deha yek ancax ya di heyatê wî de hey ya jî heyatê wî de tune ye. Yanî em e di dewreke werg de ne ku di vê dewrê de ê qale Îslamê dikin ye pir in, ama ê li goreyî Îslamê yaşemîş diwin ye hindik in. Em jî dua dikine, va saeta saeta duayê, Rebbil Alemîn di vê saetê de înşeellah dua qebûl dike, Ya Rabbî tu me ji wan hindika bikî înşellah. Alimekî di jî di gotineke xwe de dibêje ku em di zemanekî werg de ne ku di vî zemanî de misilman eynî nolê ummetê Muhammed şorê dikin, gotinê wan, kelamê wan, şorê wan şora ummeta Hezretî Muhammed e, Ama eynî nolê ummetê Benî Îsraîl jî ya şemîştiwin. Em di zemanekî werg de ne, Rebbil Alemîn berê vê nefsa min îslah bike, paşê nefsa we teva îslah bike, me îslah bike, me bi cennetê kêfxweş bike. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem bi teve sehabiyê xwe li derekê rûniştiye xarê ye. Li ber wan re cenazek derbas diwê. Sehabî cinêze nas dikin. Hinek sehabî dibêjin va cenaza însanekî rind bû, însanekî baş bû, rindî dikir, xweşî dikir, şebaw bû, em jê razî bûn, înşela Xwedê jî ez jê razî wê, peyakî şebaw, peyakî li ser pozê xwe re bû. Pêxember aleyhî selatu weselam diwê wecebet. Wecebet go, cenaze derwas bû, zemanek sera derwas bû, cenazekî dihat. Sehabiya qala wî cenazeyî kir, Welle va însana mem nerindiyê nas dikir. Nerindi dikir, xerabi dikir, fesadi dikir, ne însanekî rind bû. Em ditirsin rêwî riya cehennemê wê. Pêxember aleyhîsselam ji gotinê wan re jî got ku wecebet yanî wacib bû. Gotinê we li ser wî şexsî tesdîq bû. Hezretî Umer Îbnul Xettab radiyallahu anhum Xwedê jê razî bê ji Pêxember aleyhîsselam pirs dike, Ya Resûlallah gava berê bê hinekê berê ku cenazek di vir re derbas bû me di nav hev de me şor kir, Me got va cenazeyê rind bû, însanekî salih bû, peyakî li ser pozî xwe re bû, rindi dikir, qencî dikir, xweşî dikir, peyakî rind bû. Te got rast e, werga bû. Ama hinek zeman ser re derbas bû, cenazekî din di vir re derbas bû, me got ney rind bû, fayda xwe li misilmana tune bû, însanekî wanî bû, ne rindi dikir, fesadi dikir, hasûdi dikir. Te ji wê re jî got rast e, wecebet, rast e, eynî werge. Ya Resûlallah hikmetê vê çi bû? Wexta ku gava berê ew cenaza di vir re derbas bû, we got însanekî rind bû, xweş bû, înşellah Xwedê jê razî bû, înşellah ehlê cennetê bû, Xwedê jî va dua we qebûl kir, Xwedê va şe'delxiya we qebûl kir, Rebbil Alemîn ew şexsa ji ehlê cennetê kir. Paşê ew şexsê di vir re derbas bû. We li ser wî şexsî jî şe'delxi kir. We got ney rind bû, ne ehlê cennetê ye, em werga diwûnin, zor e cennetê qazemîş bikê. We qala nerindiya wî kir, Xwedê jî ew gotinê we tesdîq kir, Xwedê şe'delixiya we qebûl kir. Ji her diya re jî wecebet, Xwedê ji her diya re jî şe'delixiya we qebûl kir. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsê xwe de dibêje, Divê li ser rûyê erdê wingî tev ji hevdi re şe'de ne. Thumme wellahî, wellehî win ji hevdi re şe'de ne. Li ser rûyê erdê win ji hevdi re şe'delixî dikin, şe'delixiyê we li ba Xwedê jî ye gêçerlî ye. Win çito ji hevdi re şe'delixiyê bikin, Xwedê jî dikê li meydana mehşerê bi şe'delixiyê we ji we re şe'delixiyê bikê ye. Yanî ku însan ji însana razî bû, ku însana rindiya însanekî qebûl kir, ku got va însanayî rind e, va însana ehlê Xwedê ye, ku însan jê nêşiyan, însana ewa bi rindiyê hilda navê wî şexsî, Xwedê jî şe'delixî wa însana qebûl dikê. Yanî li ser vî erdî şe'delixiyê me yê li ser hevdi gêçerlî ye. Wextê ku em darine ser mêrzel, em nimiya birayê xwe yê misilman li ser kevirê musalla, li ser kevirê nimê ku em dikin, berî ku em dest bi nimê kin, em diwên cemaeta misilmana, we filan kes çito zanibû? Cemaetê misilmana diwê me rind zanibû, me rind zanibû. Cemaeta misilmana wan heqê xwe lê helal dikin ya helal nakin? Cemaetê misilmana diwên me heqê xwe lê helal kir. Vaya ne ferzek e ne jî sunnetek e. Ama li wê derê ku wiqasa misilman bêjin ku me va misilmana rind zanibû, înşellah Xwedê jî ewî misilmanê rind zaniwê. Ku hûn lê helal bikin, înşellah Xwedê jî lê helal bikê. Yanî li ser rûyê vî erdî em gî tev ji hev re şehde ne. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseke din de dibêje ku divê ku we guneh kirse bira gunehî we di neqewê we û neqewê Xwedê de wê, navberê we û navberê Rebbil Alemîn de wê. Ku we çi guneh kiriye se ji gunehê xwe re şehda çê mekin. Dixwazî bira gunehî te qasî çiyayê Uhudê mezin bê. Gunehî te dixwazî birayî çûk bê dixwazî birayî mezin bê. Got te çi guneh kiriye ser li ser vî erdî, rekilamê gunehî xwe meke, guneh ji wî gunehî mesir tune, tu rekilamê gunehî xwe bikî, di navê cemaetê misilmana de tu medhe gunehî xwe bidî, tu wî gunehî xwe bikî canmêri, va guna sankî karê canmêray tu werga rawere misilmana kî. Guneh ji vî gunehî mesir tune. Te çi kiriye se? Şe'da ji xwe re çê meke. Ne'ûzûbîllah, ne'ûzûbîllah te zîna kiriye. Zînayê xwe aşkere meke. Tu navê misilmana de ku qalek gunehî xwe bikî, reklamê gunehî xwe bikî, tu ji gunehkariyê re ji misilmana re teşwîqekê çêdikî. Tu misilmana ji xwe re dikî şe'de. Ku te çi guneh kiriye se? Tu welatê Ewropeyî, çavê me te nawûnin. Em li gundê Gonîgê ne, tu çi fi'lê, çi hereketê dikî, me hace te tune. Tu çima tî vê derê, tu ji me re qale dukanê xwe yê donerê dikî, tu paşê jî diwêjî ku ne'ûzû bîllah Xwedê nefsa me teva îslah bikî. Di dukanê xwe de ez araqiyê dirfoşim, di dukanê xwe de ez goştê xenzîrê dirfoşim, di dukanê min de otomat hene, li wê derê ez qumarê lîskandin didim. Yaw tu çi dikî ez se bike? Tu je'rê dirfoşiye, ziqûmê dirfoşiye, tu çi dikiye se tu dikiye, navbera te û Xwedê de ye, ma îşê min bi te heye? Tu çima reklamê gunehê xwe dikî? Tu çima têyî vê derê gunehê xwe aşkere dikî? Tu çima wî gunehê xwe nolê canmêriyê re were me dikî? Sankî tu tiştekî şebaw dikiye, min pere xwe zemîş kirin, binêrin ez jî jêhatî me, li wê derê du dukanê me hene, ez ji ziqûmê dirfoşime, otomatê di dukanê min de hey, ez ji gawira pera didizime, ne heqê min e, job center yanî sosyal yardimê ez ji dewletê gawira distînime, ez gawira dixapînime. Yaw got tu çi gunehî dikiye se misilman, tu misilman î, ji gunehî xwe re şehada zêde meke. Reklamê guneyê xwe meke. Gune ji wî guneyê xerawtir tune. Tu reklamê guneyê xwe bikî. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Got te gune kir, got guneyê te di ara te û ara Rebbî te de wise. Got te şehade ji guneyê xwe re çê nekirin se, li meydana mehşerê Xweda Ezze we Celle, Înşeellah ê guneyê te af û mexfîret bike. Ama ku tu ji guneyê xwe re şehada çêkî se, te fîtne kiriye, fesadi kiriye, dizi kiriye, zîna kiriye, faîz kiriye. Ku te çi gune kiriye se, ku xêncey te û Xwedê kes bi guneyê te nehisiyayê se. Umûdiyek heye, umûdiyeke mezin heye, înşeellah Xwedê gunê te af bike. Ama tu dariye li ber qapiyê banqê faîzê qirêdiyê radikiye, tu tu ye camiyê misilmana tu derdikeviye li balqonê rû diniye, Welle min traktora xwe bi qirêdiyê kirî, min ji kurê xwe re xaniyek bi qirêdiyê kirî, tu radiwiye qale faîzê xwe dikiye, ji misilmana re riyê teşwîqê faîzê vedikiye, ew misilmanê xaniyê xwe tineyî ji Xwedê ditirsin, ji tirsê Xwedê re nikarin herin qirêdiyekê ji banqê kaşkin, di kirê de rûdinin umrekî, Tu ji wan re riyekê vedikiye û tu wana dikî şûnê bêfehmayê. Tu haşa dibêjî ku wina bêfehm in, ez î bifehm im, min çû qirêdî kişand, ez î jêhatî me. Ji guneyî xwe re şehda çê meke. Ew guneyî te di wê teşwîqê ji hinekî misilmana re. Semede wê jî Pêxember sallallahu aleyhi we sellem di wê jî dîqet bikin. Ku we çi gune kiriye se, bira guneyî we di arê we û di arê Xwedê da wê, bira kes bi guneyî we nehisê, bira alem we rind zaniwê, Xwedê zate herê tiştî zanêye, bira alem jî we rind zaniwê, belkî di nava misilmana de yek ji te re diakî bikê, ji guneyî te re newne şehde, ku tu mirî, bên filan kesî rind bû, belkî Xwedê jî şehdelixî wa misilmana qebûl bikê. Te ji rinda bikê, te bi cennetê kêfxweş bikê. Semede vê jî ku me çi gune kiriye se bira em bikin, em dikê reklamê guneyê xwe nekin, guneyê xwe aşkere aşkere di nav alemê de newêjin. Hineke cahîl hene li cemaata rû dinin, nizanin di kelîma wûn ne arekê, ê dikê navê cemaatê de dengî wan jî bilind bû ê ha dikê bêjê ez jî ji vê derê me. Semede wê jî nizanê şorê bike nola min dest bi guneyî xwe dike. Min filan derê filan tişta kir û filan heramiya kir û di navê cemaetê de qale guneyî xwe dike. Bira pê ku alem bêje filan kes jî zanê şorê bike. We çi kir se bikin, ji guneyî xwe re şehda çê mekin, heta pîrekê xwe yê di hindir malê de dahî ji guneyî xwe re mekine şehde. Û Xweda Ezze we Celle Sûreyê Îsra ayetê 84 de dibêje ku, Qul kullu ya'melu ala şakiletih, Her qûl bêje li goreyî karakterê xwe hereket dike. Her kes li goreyî karakterê xwe, li goreyî şerefê xwe hereket dike. Karakterê te karaktereke rind bê se, di welatê Ewropê çiqasî di nav heramiyê de wî se jî, tîye helal heramê dîqet bikî. Tîye bêjî bira ne du loqme win, şûnê du loqma bira loqmek bê, ew loqma jî bira loqmekê helal bê, çunkî hesabê wî loqmeyî heye, mirin heye, mirin bi me va tê xanê ye. Ama ku karakterê te karaktereke nêrind bê, haşey cemaatê ku tu karaktersizek bî, ku şerefa te tune wê se jî, beriyê te tiji pere win, xanî te tiji pere wê, li vê derê te hezara donim erd jî kirî wê, Tê hîn çavî xwe bere erdî birayî xwe yî misilman bidiye, hîn ê çavî te yî li perê yardimê gawira wê, hîn ê çavî te yî li heramiyê wê. Ama ku karaktera te hebê hêya, wellehî tî birçî wî jî, tu tenezul nakî, tu destê xwe ne li ber dewletê vedikî, ne li ber misilmana vedikî, şerefa te heye, tu wê şerefê xwe nakî bin niga. Ku te şerefê xwe nekire bin niga, Xwedê jî şerefê te nakê bin niga. Ew şerefê te yê li ser dinyê neketî bin niga, li axîretê jî nakevê bin niga. Xwedê ye şerefê te rakê û ew şerefa te yê ku te nekirî bin niga, ê cennetî hûn ê pêşiya te yê. Bi wê şerefê tî herî cennetî ye înşeellah. Semede wê jî gelê misilmana qasî ji me hatî, Em rind behsa hev dibikin. Ku me di heqî hev de dest bi şorê kir, em hema xerabiyê hevdu neynine pêş çava. Hema xerabiyê hevdu newinin. Bardax hêleke xwe yê tijî ye, hêleke xwe yê boş e. Hêlê boş ji me re ne gerek e. Em bi hêlê tiji va binêrin. Di hêlê tiji de aveke pak heye. Em qale hêlê heve tiji bikin. Em qale hêlê heve boş nekin. Em qale emelê heve nerin nekin, em qale canmêriyê hevdi bikin, em ser hevdi şe'delixiyeke rind bikin ku em çi şorê dikine se melayîket yazi dikine raporê ji Xwedê erd û asîmana ji Xwedê re dişînine. Melayîket şe'delixiyê dikine ji şorê te re. Gote li ser kê çi şe'delixi dayê Hakimê Hakima Rebbilalemîn guhê didê wê şehdelixiyê te û cari cara li gorey wê şehdelixiyê te hukum didêye. Semede wê jî em ê dîqet bikine înşeellah û em li kîjan cemaetê rûniştine xwarê em rind qale hevdi bikin, em rindiyê hevdi bêjin, şebawiyê hevdi bêjin, xweşiyê hevdi bêjin. Çunkî Pêxember aleyhî selam wedî ku cenaze derwesibû ku qale rindiyê wî cenazeyî kirin got wecebet, ku qale xerabiyê wî cenazeyî kirin got wecebet. Yanî di hediya de jî wacib bû we dogri got we rast got. Ya Rabbî tu me ji rinda bikî, Ya Rabbî tu me ji wan kesa bikî, ew kesê ku qale rindiyê birayê xwe yê misilman dike înşellah. Selam û rehmeta Xwedê li ser we û li ser miriyê we giya bin. Rebbil Alemîn Subhanehu ve Teala di nefesa me yê dawiyê de mizgîna cennetê têke nava destê me giya înşeellah. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el azîm ve etûbû îleyh.